Êk ji xwarinên kurdewarî ku xelkekê zor heza wê cûre xwarinê heye xwarina paçe ye. Demeke ku ev cûre xwarine ji sinûrê malan derbas bûye ku niha beşeka zor a xwaringehan evî cûrê xwarinê durist dikin. Li havîngeha Sîlavê salanek dirêj e ev xwarine dihête duristkirin ku niha zorbeya bajêran xelk bo xwarina paçeyê seredana havîngeha Sîlavê dikin. Xwedanê êk ji xwaringehan jî dê bêjît ku li hemî bajêrên Kurdistanê hewlatî qestawî dikin bo xwarina paçey taybet lê werzê zivistanê. Nisbet xwaringeha me ya Berniya Seb paçe ye ku dibin ser û pêkam Amêdî dibin kêparî. Em her çawa zê salê çê dikeyn. Bije bi çîkî çiko sîlav cihekê masîfiye û ya ku dibîne sar e ne wekî bajêrê ew diye. Bes paçê em me bernamecê di xwarina xwe de heyî. Havînê bes rojê di înê em çê dikeyn. Bes eman dibîte heyva deh şûyê ve dinya weriz sar dibîtin werzê zivistanê têtin em her roj çê dikeyn. Wek eko tu dibêjin rexbeta alemê jî se rastî hiza ca şikir ji Xwedê ne yanî elhemdulillah eko dibêjin alemeke berfireh qesta me diketin. Boropêtî jî xelkê menteqê ye ji Duhokê bigire ji Zaxo bigire ji Erbîlê bigire ji Silêmaniyê bigire yê Amêdiyê bi xwe ye. Ev her du hewlatiyê xelkê bajêrê Zaxo ne evro bo xwarina paçê seredana havîngeha Sîlavê kirîne û basê xweşiya paça Sîlavê dikin. Xweşiya vê xwarinê ku rastî tameka ciyawazê dide mirovî çunku li hemî ciha nahête bi dest mirovî mirov neşê dest xwe ve bîne ji ber hindê xwarina wê jî ya ciyawaz e û tameka ciyawaz jî ka hey ji ber hindê Bahra pitir jî em ji Zaxoyê tatîn û me qesta Sîlavê we kirî û bi xatira paçê em yê tatîn. Paça wî jî ya bi nav û deng e, rastî jî tameka ciyawaz jî hey. Beyno ke havîna tenê xwedba ye heyî. Rojên xwedba çêdikin paçey. Noke elhemdulillah rojane ye heyî. Vêca weke me ev paça teleb kir teban me daxwaz kir û me gelek hez jê kir. Tameka ciyawaz de xwarinê. Tameka resen. Xwarina paçayê xwarineka ya kurdewarî ye ya berbelav e bes ji ber zehmet çêkirina wê di nav malê de. Nikeve ez im bo nimûne em ê neçin malê çêkin çimkî em belkî em xwedan dewamîn em fermanberîn em nagihin îla em ji derve bixwîn. Paçe xwarina paşayan e û ji kevin de xelkê Amêdiyê nav û dengiya xwe hebûye bi durustkirina paçe û niha jî li zor helkeftan de paçe xwarina serekiya xelkê Amêdiyê ye. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.